Wek îro salek derbas dibe. Bo wê jî me mêvandariya berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistana Rojava li Hewlêrê Kak Ebdulletîf Mûsa kiriye li stûdyoyê. Kak Ebdulletîf tu bi xêr bê. Sağ ol, spas heval. Kak Ebdulletîf destpêkê de pîroz bê derbasbûna salekê li ser Yekîtiya we. Ez dixwazim tu ji me re behsê bikê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava. Çi kiriye di vê salê de? Destpêkê de daxwaziya min ji Xwedayê mezin û dilovan e ku ber rehmeta xwe bêxe çi kesê ku canê xwe xistî qurban bo çêkirina Kurdistanê û ez daxwatiya azadî û aşetiyê dikim bo hemû zindevanê me û spasiya hemû karkerên Kanala Azadiya Rojavayê Kurdistanê dikim û serkeftinê bo we dixwazim. Spas. Û ez pîrozbahiya hemû endamê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê yên Rojava dikim û hemû kesê li Rojavayê baweriyê we bi Yekîtiya Xwendevan û Ciwan hatî wekî xwendevan û ciwan. Em pîrozbahiya we hemû dikin û çi kesê ku emel û hêviyê xwe danî ser vê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava. Wekî hûn hemû zanin ev ro yekem sal e nûkirina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava yekem rêxistin bû ku çêbû ser mistewayê Rojava bo xwendevana û ciwana. Bi rastî rixm ino gelek zirûf hene û rewş nexweş e, rewşa siyasî, rewşa meîşî, rewşa penaberî. Bo wilo ji Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava hewl da ku Şiarê xwe bênê pêk bênê ku bikeve bin xizmeta xort û xwendevanê Ciwanê Demokratê Kurdistanê Rojava de. Karê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê Demokratê Kurdistanê Rojava baş bû, bes ne weke ku me dixwest bo başîbûnê bi heys û ino mucara tetewurata bike, muraca zirûfê zehmet bike. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê Demokratê Kurdistanê Rojava destpêka damezrandina wê de heta weke niha ser sê mesare bi hevdûr hate meşandin. Mesara ewilkî Alîkî xedemî te hate meşandin. Wekî hûn hemû zanîn Yekîtiya Xwendevan û Ciwana ne karê wan e nû kevna karê xedemî de xasî de ew nake hemû karê munezama. Alîkariya ne mirovî pêşkêşkirina van alîkariya mirovî yanî gelek heval ketibûn xizmeta xurt xwendevana de bilxas li kempê penabera arî wa kirin gihane gelek munezamata arî wa mewade îxasî kirin li Rojavayê Kurdistanê jî ket alî itlaba metlaba wa kirin ewraqê wa meşandin. Alîkî dê ve di mesarekî tew'î de dimeşîn. Mesarê tew'î de yanî muhadara çêkirin, neşata çêkirin, Semînara çêkirin, çûne kampa kihane xort û xwendevana tesqîf kirin. Mêjiyê wa dûrî fikrê reha bû qaîdê û ino xort û xwendevan lazim e bi şer û maşer çekdariyê bin. Me dixwest ino bêjine xort û xwendevana ino pêşketina welat bi qelemê ye, bi defterê ye, bi fikrekî azad e, ne bi şer û ne bi ey tiştî dî ye. Ya dî Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava alîkî neşatata da me jî. Bi heys û ino xort û xwendevan hene neşatatê wa hene tefrîq bikin. Yanî weke meselen em bêjin tîmê gokê çêkirin, tîmê gelek tiştê dî çêkirin. Em Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava yekem rêxistin bû tîmê keçika çêkirin yê futbolê. Ferîqê me futbolê li Amûdê hene, li Hesekê hene, li Zaxo hene. Yekîtiya we ya ciwana û xwendeva ye. Ez dikarim ez bêjim ev her sê mehwerê te behsê kirî ji bo her ciwan çi xwendevan bê çi na jî bo we çêdibê. Lê xwendevan di vê qonaxa niha tê de derbas dibin, pêwîstiya we bi xwendina wa heye. Tu dizanê ji ber şerê ku çêbûyî li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê gelek xwendekar dûrî xwendina xwe ketine. Hûn wek vê yekîtiyê hûn çi dikin bo wan? Bi rastî ev jî ser di aliya me jî. Alîk di aliyê Rojava de gelek mekatibên me hebûn, me xiste bin xizmeta xurt xwendevanan de bi heys un û muamelatê wa ewraqayê wa meselen Şamê li Heleba wana ka meşin rew nexweş e. Û li vê derê wekî Yekîtiya Xwendevan û Ciwa Demokratê Kurdistanê Rojava li Qahirê ma Kurdistanê teban wekî lîqekî tê lîqetê peywendiya meselen bi îtîbar in û em wekî dewletekî dîn e. Ber wilo me serdana munezematê fermî kir, Wezareta Terbiyê kir, Wezareta Telîm El Alî kir, me rêxistina kir. Sala çû dê heta ku niha teqrîben me bi alîkariya gelek hevala û gelek partiyê kurdî me telebê xwendevana wergirtin. Me 6000 teleb wergirtin, me birina Me birina Qubûl Merkezî, Wezareta Terbiyê, me çû serdana kesê merkezê qerar li vê derê kir, serdana berleman kir, encama wezîran kir. Bi heysu ino em wa bikine sûretê mewdûê de ino xwendevan û ciwanî Rojava îro sebebek heye naxwaze ino xwendina xwe bikemlîne. Bi rastî wekî em li xwendevan û ciwana dihsênin îro cîlekî kamil ev sê sala me ye bê xwendin. Ji bo wilo pêwistiyê me heye ku em serdana wa kesa bikin bi şiklekî fermî em ji wa re wa bikine sûretê vê mewdûê de. Ez ê herim ser hêla telîfonê. Bilind Mella bi min re ye, endamê Sekreteriya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Rojavayê Demokratî Kurdistanê Rojava bi me re ye ji Dêrikê. Kak Bilind dem baş. Ser çavan. Kak Bilind pîrozbahiyê li te jî dikim bi vê sal vegerê. Destpêkê de tu ji me re behsê bikê. Bi we çawa pêşwaziya vê rojê kir li Dêrikê û we çi kar kiriye li Dêrikê bo ciwan û xwendevanan? Belê, spas bo bernameyê ark. Pêşî de bi navê Sekreteriya Yekîtiyê ez pîrozbayiyên xwe. Arasteyê hemû heval û endamên vê yekîtiyê û taybetî û bi miletê Kurd bi giştî li ser damezran li ser borîna yek saliya li ser damezrandina rêxistina me. Sebaret nevê em ez bi rengekê bi giştî ez ê biştexlim ne dêrikê wek biryar her leqên me yên Rojava me wek biryar da em ên ji ber rewşa Ya em niha tê de û şerê em tê de ew bi rengê ahenga em ê em nakin wekî tir ew wek çalakîn em bikin em ê bi rengê semînara û xolan wek ser vê yekîtî ser damezrandinê biaxivin. Belê. Belê. Kak Bilind, rewşa xwendekaran li di bajarê Dêrikê çawa ye û we çi çalakî we ji war kiribû di vê salê de? We çi baştir kiribû ji bo wan? Çi xirab e niha? Pêwîstiya wan bi çi ye? Belê ez ez ê bes têbîniyek ez ne berpirsê Dêrikê me heta ez em bi giştî ez navê sekreteriyatê ez diaxivim bi were berpirsê Dêrikê yek cuda heye mesûlê fir'ê Dêrikê heye mesela me neh fir'e li vê Rojava hene wekî Lê tu jî ma tu ne agadarî pê kak Bilind ma tu jî bi rewşê ne agadarî. Belê belê ez ê bi giştî ez ê te re biaxivim xwendevan bi rewşekî rastî zehmet de dijîn wekî wek hevalê min Abdlatîf amade kirî em wek Yekîtiye me hedefa xwe sereke kiriye em xizmet û alîkariya va xwendevana bi taybetî xwendevanên Rojava re bikin. Çawa bi çi şêweyê ew bixwînin xwendina xwe berdewam bikin nexwasim zankoyên ew parêzgehên ku hatine dorpêçkirin ji Heleb û Hims û Şamê. Belê. Belê belê zor spas kak Bilind Mella ji Dêrikê tu bi me re bûyî endamê Sekreteriya Yekîtiyê. Kak Ebdulletîf ez vegerim aliyê te. Li bajarên Herêma Kurdistanê we kar kiriye her wiha li kampa jî. We ji bo xwendevana we çi kir? Bi rastî her nûçê me li kampa me jî biryar da hevalê xwe hemû li wê dê mesûl nûçê xwe hevalê xwe yê endamê Yekîtiyê hemû Çi ke wekî şirûtin me çû ji Wezareta Telîmê Alî me wergirtin bi heysî şirûtê qebûlê me got newa çi kesê bixwaze inu xwendina xwe tewa bike penaberê me bin şirûtin hene ew nakê ewraqê wa diwergin ji wê de ji me re dişîne mekteba liqê bi heys inu em bigihîne dereyê muxtes weke wezaretê wezaretê terbiyê qebûl merkezî wa nake ew kesê cihê li vê derê cihê qerarê û ji alîkî dî ve dîsa em jî em em her her dem em serdana wa dikin bî heys û em haş umûrê medresê hene umûrê mamostaya hene çi kesê xedemî em weke. Kak Ebdulletîf vê salê rewşa xwendevana wê çawa bê? Yanî wê çi bikin wê bên qebûlkirin di zankoyên herêmê de wê karibin xwendina xwe berdewam bikin? Bi rastî wekî me li hemû dera jî bela kir ser sefhatê xwe me li pirê Facebookê gelek grûp hevalê me serdanê fermê resmî bikin axir serdana me ji Encûmena Wezîran re bû mekteba qebûlê. Me xistine sûretê mewdû'ê de bi sê sala xwendevanê me 6000 xwendevanê me li vê de hene ewraqê wa li ber destê qebûlê ne. Ji me re diyar kirin ku niha meşrû'ekî wiha ye teqrîben dor ji 800 heta 1000 telebî werine wergirtin. Icraat newayê tenfîzî hene bes ev ev şer ma şer û ev astengiyê ser Herêma Kurdistanê de hatî vanaka meşrû texîr kiriye. Û ev tişta hemû me ji hevala re zerar kir inû bi heys û inû Em umûrê wa dikine sûretê mewdû'ê de. Bi rastî wa mesûla ji me re diyar kir inu rewşa Herêma Kurdistanê rewşekî nexweş e. Ji ber wilo gelek xwendevanê Başûrê Kurdistanê bi xwe hene li Bexda ne li Mûsilê ne ew nakê ew nakê ji heqê we inu ew werin Herêma Kurdistanê werin bixwînin. Ji bo wilo jî yanî wek bêjin weke meqaidê ku ji me re hazir bikim yanî bawer e inu wê firsetê bêhtir bidine wa kesa ji ber qene xwendina xwe li vê derê tewa bikin xwendina xwe tekmîl bikin. Belê. Kak Ebdulletîf, di vê sala borî de win ji karê xwe razî ne? Bi rastî ez dîsa dubare ez spasî hevalê xwe hemû dikim. Bi ruxê min ino wekî zirûfê Herêma Kurdistanê û zirûfê me daxil bin zanîn zirûfê daxil gelekî nexweş in. Bi ruxmî wilo jî hevalê me hemû karê xwe kirin. Li vê derê Herêma Kurdistanê zirûfê feqîriyê, penaberbûnê, xor ji xwe re îş dikin, şixul dikin. Bi ruxmî wilo jî kar dimeşî. Bi rastî karê me wekî ka rêxistinekî ciwan e ser vî astengê mezin e li ji Efrînê heta Rojavayê Kurdistanê û heta Başûrê Kurdistanê û heta hevalê me yê Libnanê jî ez spasiya hemû wan dikim ku ev bi karê xwe dirabin ruxmî va astengiya. Yanî Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava bû yekem munezemeyê xorta tulabî hevgirtî Ser astengê di ruxmên ino va sirûfa de. Dîsa wek em gotî kar baş bû, bes kar ne ew baş bû ne wextê ku ino me jê re xititandibû ku bi heys ino Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava bibe ew rêxistina ku mucara zirûfa bike. Çima çi astengî ketine pêşiya we de? Bi rastî gelek astengî ketine. pêşiya xort û xwendevanan de. Wekî hûn hemû zanin ha cewê siyasetê yanî cewê cewê siyasî cewekî ne musaide ji xort û xwendevanan re. Ya di duwê jî xort û xwendevan zirûfê wayê rewşa waya emnî hena mesela nikarin ji xwendinê xwe wana bikemlîn werina va dera. Ya sisê zirûfê feqîrî hena zirûfê penaberbûnê hena wekî em niha mêzên hevalê me Hevalê me Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan hemû karê wa tewî ye. Yanî ne tu bêj hemû bi xwe yê ratibin yan hemû karekî tewî ye. Ji ber wilo gelek heval em bar diştexin xizmetê dikin ew nake hemû şixulên yan ji derve ne yan hemû zirûfê kempan e yan zirûfê feqîrî ne zirûfê penaberbûnê ne. Ev nake gelek astengî hene û bi rastî astengiyê fikrî jî hene. Yanî wekî zanî ino demokratiyet nû ye ser mujtemeyê me heta bi çek teqebul çi bibê înşallah dibêjim kar pêştir wê baştir bibê. Belê kak Ebdullatîf ez niha diçim ji yê bajarê Qamişlo. Şivan Brahîm bi me re ye endamê Yekîtiyê. Kak Şivan dem baş. Dem baş ehlen. Kak Şivan li bajarê Qamişlo xort çawa li vê Yekîtiyê dinerin piştî salekê ji damezrandina wê? Belê dem baş. Helbet êma wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwana em li xwe dimêjin berî her tiştî encamek ji encamê şoreşa 11 Eylûlê Piştî 52 sal ji ser şoreşa hebûna Kurdî û şoreşa rûmeta Kurdî di 11 Eylûlê 2013 dihata Yekîtiya me hate damezrandin. Ji wî çaxê heya weke îro ez dikarim bêjim ciwanên Kurd di bajarê Qamişlo razîbûneke mezin didine xuyakirin ji Yekîtiya me. Ser ku ême em dibêjin kêmanîne me hene, qisûrine me hene lê sedema rewşa ewlekarî, sedema rewşa giştî ya ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas kir bi taybet Qamişlo, em karin bêjin ew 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 kêmaniyê me sedema we ew rewş bû ne sedema yê em bû lê dîsa em sozekê didine ciwanê xwe ku em di dema werê de ji wilo karê me balkêştir bê. Ev roj karin mizgînî girtin hevalê xwe nû roja sebtê saet pênca demijmêr 5 li navenda Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya li taxa Xerbiyê wê wekî ahengekê çêbikin ji bo Salvegerandina yekîm, yekemîn serdamezrandina yekîtiya me. Hêviya me baş wan e ku em hêviya me baş wan e ku hemî ser xaka xwe bimênin yek a di dua em karibin em ji wan re tiştî nû teqdîm bikin. Kak Şivan, li bajarê Qamişlo hûn çawa di verçûnê pirsê xortan, daxwazê wan, pêwîstiya wan bi çi? Hûn çawa agadarî vî tiştî dibin? Bû em deng nekir. Win çawa li bajarê Qamişlo win agadarî daxwazê Kurda dibin, xorta dibin efû. Belê. Belê. Helbet helbet ev xort ev ciwan me berî her tiştî me ser warê îrada wan em me kar kir. Me ji wan tavsiye kirin ew ciwanê Kurd ne kêmî ciwanê Tirkan e, ne kêmî ciwanê Ereban e, ne kêmî ciwanê Fursan e, ne kêmî ciwanê gelek bajarê cîhanî ne. Tenê li wan bajara derfet ji wan dide ku kar bike. Ev dûrê Yekîtiyê yekemîn di yekemîn rêxistin di Rojavayê Kurdistanê çêbû rola ciwan zêde girîng e. Yanî êma em tu astengî li pêşa wan nadênin, tu carî em hewaciza ji wan re nadênin, tenê ew kes wekî planeke xwe tê xuyanîkirin em piştevaniya wî. Kak Şivan, koçberiyek mezin ya xorta çêdibe li Rojavayê Kurdistanê. Yekîtiya we çi dike li wê derê ji bo ji bo xorta bêhtir bihêlin li bajarê xwe, li welatê xwe ser erda xwe bimînin? Bi rastî pirsek gelek girîng e. Yekemîn tişt ez bêjim mixabin Dezgeha siyasî guh nedê vê warî. Ya di dua ne em sedema koçbarkirina va ciwanan lê em qedir mumkin hewldanekê dikin ku em karibin di warê kar de ji wan re temîn bikin, di warê mabûna wa ser xaka wa, girêdana wa bi netewa wa ve, girêdana wa bi berzaniyeta wa, girêdana wa bi hebûna welatê kurdî, hebûna wa bi girêdayiya. Lê em bi rastî ke bi wekî gotin biaxivin. Belê. Belê zor spas Şivan Îbrahîm endamê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî yê Kurdistanê Rojava tu bi me re bû ji Qamişlo. Kak Ebdulletîf ez vegerim aliyê te, te dixwest tiştekî serbar bikê ser mesela koçberbûna xorta li Rojava? Bi rastî li Rojava koçberbûna xorta û astengiyê we rastî zehf in ji bo wilo vê tiştê kir û kir û xort hemû penaber bûn derketin yê derketî Ewropayê derketî Tirkiyeyê ku derketî. Herêma Kurdistanê vê tiştê kir û kir û bi rastî vê tiştê astengî ji Yekîtiya Xort û Xwendevan re jî çêkir. Yanî demografiyeta mentiqê teqrîben hate guhartin. Yanî xort û xwendevanê me li derekê kar dikin, zirûfê we wê we dûr bikin û bi heys û herin derekê dî kar bikin. Ev tişte bi rastî tesîriyê li hereka me ya siyasî dike û li hereka me ya xortabûn dike. Ev ev tiştekî wek astengekî mezin e û dixwaze meselen û xort û xwendevan wextê demografiya mentiqê were xêrandin ev ê tiştekî gelek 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 mezin dike vê astengî pêş xort û xwendevanan. Planê we çi ne kaka Ebdulletîf piştî salekê? Înşala tişta ji salê werê re planê me xort û xwendevan ino bi ruxmê ino ev hemû astengî Yekîtiya Xort û Xwendevanê Ciwan Demokratê Kurdistanê Rojava li ser yeka xwe berdewam bê ku planê me bêk bênê ino Yekîtiya ino Xort û Xwendevan li ser piştewa welat ava dibê ku Yekîtiya Xort û Xwendevanê Ciwanê Demokratê Kurdistanê Rojava bibe weke akademîkê bi heys ino kewadira bixercênê bikeve bin xizmeta partiyê me siyasî de rewşa me ya kurdî de Bi heys û înşala siba berlemanek wezîrek werê xwestin hemû ji Yekîtiya Xort û Xwendevanê Ciwan Demokratê Kurdistanê Rojava werê xwestin. Em hêviya serkeftinê ji we re dixwazin Kak Ebdulletîf Mûsa berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava spas te me re amade bûyî li studyoyê. Sax bê spas memnûn. Spas.